Navê te çi ye? Navê min Bawer e. Navê te Bawer e? Erê Bawer e. Hûn, ez, tu, hûn, hûn Kurd in. Ew, ew Kurd in. Roj baş Bawer. Çawa yî? Baş im. Çi ye çi tune? Ez dixwînim. Disa dixwînî? Çi dixwînî? Erê. Çi dixwînim? He. Çîroka Memûzînê dixwînim Bawer. Kuro cara çend e çîroka Memûzîn dixwînî lo? Ka îro çi roj e? Memûzîn. Çi roj e? Îro çarşem e. Saet çend e? Heft kêm çarek. Heft kêm çarek. Belê. Îro soza me tune bû? Bi kê re? Bi kê re? Aha. Bi Rojda re lo. Aha, bi Rojda re, belê. Saet heşta de lazim e em herin sînemayê, fîlma Al Pacino hatiye. Bibore Bawer, ez lê xwendina min heye, ez nikarim. Tu dikarî carek dî em dikarin bi hev re biçin. Va çi xwendin e lo, te 50 cara viya xwend, aqilê te kem e, çi ye? Yekî din biya niha bibû hafiz. Bawer. Ee. Mesele ne mesela carek, du car, pênc car, deh car, sed car e. Vê carê divê ez lêkolînekî li ser Memozînê çêbikim. Ku ez çênekim notên min kêm dibin. Lêkolîne çi ye kuro? Her tişt zanî, nav de çi ye çi tune tu zanî? Ez dizanim lê min ser de divê lêkolînê çêbikim. Kesayentiyê wê çi ne? Kî ne? Taybetmendiyê wa çi ne? Çawa derbas dibe? Tiştekî wisa çêbikim. Kuro wana hemûya dizanî. Ka ji te ez bipirsim. Bê. Tu ji min re bêje. Belê. Em ê bibînin tu her tişt zanî. Belê belê. Mesela Mem û Zîn kî ne? Mem û Zîn kî ne? Mem kurê mîrê Mexribê ye. Kurê mîrê Mexribê ye. Ha belê. Zîn jî xwişka mîrê Botan e. Xwişka mîrê Botan e rast e. Belê. Ê eleqa wê hevdu çi ne? Ha ha. Eleqê wa hevdu çi ne? Mem. Vay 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 vay. Ê. Dil dikeve Zînê. Di xewnê de dibîne dil dikeveyê. Ê. Biryar dide bê welatê Zînê. Ê dora çi dibe? Ha dora çi dibe? Tê, Mem tê welatê Zînê. Ê. Wextê tê kî li hember wan derdikeve? Li çîroka vê evînê, evîna herduyan ya Mem û Zînê. Mîna evîna min û Krîstîna. Ê. Erê, erê, wek evîna te û Krîstîna. Kesek heye fesad e. Navê wî çi ye? Ha, gerek tu bizanî navê wî çi ye. Ê bêje, bêje, Beko, ê. Beko, belê. Beko naxwaze ev çîroka he bi ser bikeve. Dûra çi dibe? Ha, dûra çi dibe? Dûra Mîr wextê dizane bi fesadiya Beko Mem dike zindanê. Mem jî di zindanê de dimire. Gune engê wî Xadê rehma xwe Erê gune rast e. Zîn jî wextê dibîne ku Mem dimire Zîn jî xwe dikuje. Wey mala min ê. Ha. Tajdîn Qere Tajdîn wextê vê meseletê dizane û fesadiya ew ê dizane tê çi dike? Çi dike? Beko dikuje Bekoyê ewan. Mêr bûye. Erê. Îcar te zanî? Ê kuro her tişt zanî. Ne lazim e ku li ser wî bixebitî lo. De here. Di rebe em herin sînemayê lo. Na na bibore ez nikarim bêm sînemayê tu dikarî bi Rojda re biçî silavê min jî lê bike lê ez îro nikarim bêm. Silavê te ji re ne lazim in a. Tu lazim î. Ez war bawer dikim. Ka mêzek em bilêtê sînema jî girtine lo. Na na spas. Law çima neyê lo. Were em herin. Gunenge te dibe. Here ez nayêm. Saet çend e? Saet bu heft. Heft û nîv e. Tu dikarî herî, dereng e. Tu dereng mayî. Zû zû. Tele televizyonê çi heye? Ah. Te çima televizyon negirt? Çi heye îro? Bawer îro maçek heye te rastî divê. Ah. Eh. Maça kî ye kuro? Maça kî ye? He. Manchester United û Real Madrid. Ê baş e welley. Eger maç heye ez jî naçim sînemayê. Tu jî naçî? Ê de were. Maç daha çêtir e kuro ji min re te bere bigotana. Were em hev re dest temaşe bikin. Veke veke. Ha. Way hindik ma ha. Te dît? An re reklam hene. Sînema em dikarin rojek dî biçin sînema. Reklam hene. Kurd yek veke. Baş e. Aha strana Şivan Perwer heye. Heyek maç dest pê dike strana Şivan Perwer. Belê belê. Gotar dikin na? Erê. Xezal xezal dibêje. Tu ji sibe xezala xwe mebîne roja te dikuje. Belê belê. Problema min ew e ku tu ne. Yê min Krîstîna ye. Tu ji fehm neke. Kurdî nizane, ez Franskî nizanim. Li ku bînin nexweşxanê bûm. Nuha jî em ê hin lêkerên din bi dema bihurî bibînin ji bo ku em him dema bihurî yanî pasê baş fam bikin him jî lêkerên xwe dîsa dubare bikin. Lêkera xwarin tê bîra we. Me gotibû ez dixwim di dema nuha de yanî di prezantê de ez dixwim, tu dixwî, ew dixwe. Di dema bê de me gotibû ez ê bixwim, tu yê bixwî, ew ê bixwe. Bawer bila bala te li ser dersê be, qeşmeriyan neke. Lê di dema bihurî de em çawa dibêjin, madem koka wê xwarin e, mirov inê jê dabêje û mirov qertafên kesan datîne pişta wê. Hingê dibe çi? Min xwar. Rast e, te xwar. Tu çima nabêjî ez xwarim? Nizanim mamosta. Ha, di kurmancî de qaîdeyek heye, yanî zagonek heye gramera kurdî. Rêbazek heye yanî. Erê, em jê re dibêjin ergatîf. A. Yanî lihevkirina di dema bihurî de. Gava ku lêkerek gerguhêz be, yanî transîtîf be, yanî mirov dikare bi wê lêkerê Her wiha bireserekê jî bide nav yanî objeyekê jî bide nav, mirov ji wê lêkerê re dibêje transîtîf. Mesela em bibêjin çûyin, çûyin ne transîtîf e yanî ne gerguhêz e. Lê gava ku ez bibêjim xwarin, Çi xwarin? Sêv xwarin, şîv xwarin, pirtiqal xwarin, nan xwarin. Mirov kare tiştan lê zêde bike. Lê zêde bike. Ji ber wê em dibêjin ew lêkereke gerguhêz e. Yanî mirov pirsa çi jê dike û heger bersiv mirov kare jê re bibîne bersivekê, ew dibe lêkereke gerguhêz. Yanî lêkereke transîtîf. Lêkerên transîtîf yên mîna xwarinê di dema bihurî de bi grûba Cînavan ya duyem re tê kişandin. Yanî ne ez xwarim lê belê gerek mirov bibêje min xwar. Min xwar. Min xwar. Rast e tu xwariyê. We fam kir? Erê erê. Gava ku ez sêvekê bixwim, ez sêvekê dixwim. Ez ê sêvekê bixwim. Lê dema bihurî de ez dibêjim min sêvek xwar. Sêvek xwar. Xwar. Min sêvek xwar. Xwar. Lê gava du sêv bin. Min du sêv xwarin. Çima em dibêjin min du sêv xwarin û em nabêjin min du sêv xwarim? Ji ber ku tiştên ku hatine xwarin pirhejmar in, hingê lêkera gerguhêz di dema bihurî de divê ji aliyê kesan ve û hejmaran ve jî li gora biresera xwe be yanî objeya xwe be. Sêv pir in, hingê divê lêker jî pir be. Min du sêv xwarin, te du sêv xwarin, wî du sêv xwarin yan jî heger rojda xwaribe Wê du sêv xwarin, me du sêv xwarin, we du sêv xwarin, wan du sêv xwarin. Lê gava sêv yek be. Min sêvek xwar. Te sêvek xwar. Wê an jî wî sêvek xwar. Min qelemek xwar. Me sêvek xwar. Me sêvek xwar. Ji ber ku sêvek tenê ye. We sêvek xwar. Wan sêvek xwar. We fam kir? Belê. Min sêvek xwar. Te sêvek xwar. Ew sêvek xwar. Na. Lê min du Wî sêv sêvek xwarin. xwar. Wî sêvek xwar. Ew sêvek xwar nabe. Ha. Hingê tê bibêje ez sêvek xwarim. Ma dibe? Nabe. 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 Min sêvek xwar. Tu sêvek xwar? Na. Te Binere. sêvek xwar. Du grûbên cînavan hene. Ha. Ez, tu, Tu, ew, ew. em, hûn, ew. Ew. Temam. Grûba duyem jî ev e. Min, te, wî an jî wê. Me. Me, we, wan. Wan. Di dema bihurî de ji bo lêkerên gerguhêz yanî transîtîf grûba duyem tê bikaranîn. Ji bîr nekin. Ji ber wê ka bibêje vexwarin di dema bihurî de bibêje. Min av vexwar. Belê. Te av vexwar. Belê. Ew av wî wê av vexwar. Eger jî ne wê ev vexwar. Mêr be vî av wî av vexwar. Me av vexwar. We av vexwar. Wan Wan av vexwarin. Na. Vexwar. Heger gelek av hebe, em bêjin pênc bîdon av hebin, mirov dibêje wan hemû bîdon bîdonên avê vexwarin. Min te Lê av ne tiştekî wiha ye ku mirov kare bibêje yek, du, sê, çar. Ne wiha. Nayê hejmartin erê. Av nayê hejmartin. Ji ber wê em wê yekhejmar qebûl dikin. Mirov dibêje wan av vexwar. Vexwar. Hin kes hene dibêjin wan av vexwarin, wan nan xwarin, lê belê ew devokî ye. Divê bi awayê gramatîkal em dibêjin wan av vexwar, wan nanek xwar, wan sêvek xwar. Lê gava sêv pir bin, wan du sêv xwarin. Belê. Zimanê Kurdî hebûna me ye. Zimanê me ye.